Bi Xwedê ji bo mesela Arsêl, Arsêl pir zeîfatiyê wê hene û hem bi nefs el-weqt jî yanî wek tê bê erûdê pir buhanê jî. Yanî ji te bêm çawa meselen tu dikere bera cewdayê hebe bera buha be. Bes bi nefs el-weqt cewda wê tune ye û yanî şebekayê pir taban e. Û yanî a a herî wehîd li vê mentiqê ew e. Nizam ev e ya wek tê bê yanî destê dêşi pê digirin bine bê çawa ye. Yanî Arsêl em muana me bi Arsêl re pir mezin e. Rexneyê me gelekî li şebeka Arsêl heye. Şebeka Arsêl bi rastî yanî gelekî em ji war bêjin bi kurdî ew bi erebî sifir e. Bi carekê şebeke tune ye. Yanî cîna jê şebeke heye. Mesela tu bixwaz besekê veke şebeke sifir e. Tu bixwaze dengekî bişîne sêr bi saeta tewli. Me eda tiştekî dî jî heye yanî baqa wê ne wek berê ye. Niha tu baqa a 25,000 heye û ya 100,000 heye temam. Berê ya 25,000 a têra me dikir, an ez ropelekê, ropelek navê roka kurdî ez ez ser kar dikim, ez heyvekê ser dişixulîm bi besa têra me dikir ya 25,000 a niha ya 100,000 î têra me nake. Ferexnê me gelekî li vê şebekê heye, zeîf e cidden navê me kiriye silhufat bi rastî ji wer bêjim, alem dibêjin yanî. Rexnekî ez em bi hêvî ne ino ev rexnê me bigên ê ku li ser sekinîne. No bi cî bikin yanî gelek şebeke sekinîne ebrac hemi sekinîne sebeb çi ye? Yanî em jî heqê xwe dixwazin em milet em heqê xwe dixwazin. والله ارسيل شبكة ضعيفة بصراحة، يعني لا في تغطية بكل مكان، الشبكة ضعيفة، اسعار غالية يعني معلش اذا تجي شركة ام تي ان وسريتيل الافشل شركات بالعالم عم تنافس سريت ارسيل، يعني ايش هالمنطق هذا؟ ونحن قطاع بس يعني قطاع المنطقة الشرقية، يعني ايش هالمنطق هذا؟ يعني لازم تكون الشركة احسن من هيك بكثير يعني. إيه هذا مو منطق بصراحة. ام تي ان تنافس سري ارسيل، إيه منطق هذا؟ اللي على اساس مغطية سوريا هي كلها، هون ما في غير المنطقة الشرقية. ما عم انترنت بس، يعني هذيك شبكة اتصال و... يا اخي من زمان قديمة الشبكة، اما هاي شبكة جديدة لازم تكون هلا يعني السرعة خيالية عندنا نحن. هذا مو سرعة مو؟ ما في سرعة، يعني انت وقاعد قاعد تراسل وقف النت، ليش؟ بدك تعمل وضع طيران بدك ترجع شغله، تعمل وضع طيران ترجع شغله، ايش المنطق؟ Bi rastî şebeka Arsêl îro ev 10-15 wê bi carekê re zeîf e. Şebe esas wê birc daniye najmer vê de û esas birc dananîne. Ev îro 15 ro bi carekê re tew şebeka Sûrî bi carekê re çûye, em millet bi carekê re ketiye hevdû de. Sêr bê karê millet ser telefonê ye. Em dixwazin helekê ji me re bibînin ya birca zêde bikin ji me re li vê de li taxê. Bilexes li miftî biz esas, bilesas li miftî kêm e. Şebeka Arsêl kêm e. Ev hevî ev ev piskirêke cem teqrîben ev bûyî 15-20 ro bi carekê re tune ye. Bi rastî ji bo Arsêl yanî gelekî kêmanî tê de heyî zeîf e yanî. Nuha li vê dekê em mesela mubîat jî cem hene, mesela bêjin bîtaqe be ya ew tehwîl be yanî em gelek gazina ji vî tiştî dikin ji ber ge dexit ser heyî. Yanî nuha şebeka Sûrî tê sekinandin bi rastî Arsêl bi carê re derê yanî. Em bi hêvî ne ev piskirêk hel bivî yanî. Çawa ye? Arsêl ev 4-5 ro û şebeke tune çarkê re zift e. Gelekî tehdê li vî milletî dikin û îtisal tune, alem dixwazin bi hev dor biştexilin, hacetek, tiştek zehmet e, gelekî zehmet e. Kî derî ê te ne? Ez li Hesekê me, mintiqa Salihiyê me, dewara Salihiyê. Berê çawa bû? Berê ew cana baş bû, cana yanî netim, netim. Belê temaşevanên hêja we li nerîna guhdar kir, nerînê xelkê di derbarê lawazbûna tora Arsêl bi vî rengî bû. Niha ji bona kem vê mijarê bawekî berfirehtir nas bikin û nîqaş bikin. Yek ji rêveberên kampanyaya Arsêl ji bajarê Qamişlo Mahir Ebdulezîz li gel me hazir e. Mamoste Mahir dema te xweş be, te jî li nerîna guhdar kir. Yek ji wan jî ji xwe dibêje berê me 25 hezara bi 27 hezara dadigirt têra me mehê gişî dikir. Niha em 100 hezarî jî dadigirin êdî lawaz e. Te li nerîna ji bo van nerîna gişî dibêje çi? Dema te jî xweş be mamoste û çi kesî got li min guhdar jî dike. Ana bi rastî mesela ino dibêje berê 25 dadigirt û ana bêhtir dadigire fe yanî ev tişta ser bikaranîna me ro dibîn yanî çiqasa me ro înternetê bikar tîne çiqasa yanî me ro dem diqedîne ser înternetê ew qasa jî tiştî tebîî yanî ino. Resîdî zûtir xelas bibe û kare vî tiştî jî yanî bibîne di edadatê telîfonê de xuyanî yanî cîk heyî kar tê kevê dê û nas bike bê resîdî li kuê dekê çûye, çawa xeş bûyî meselen piranî ser çi çûye yanî kar di xîlala vî tiştî de kar yanî bibîne bê resîdî li kuê dekê çûye. Belê, ji bo kêmkirina lawazbûna tora Arsêl çi dibêje? Yanî çi sedemên gogê ev qase gilî û gazin derketine nava kolanan? Ana destpêkê dixwazim xuyanî ez bidim xuyanîkirin gilî û gazinê ê muştirkînê me ê got mer diştexilin meselen Evanan bi eynil îtîbar em distînin bi rastî yanî qismek me heye xas ji bo gilî û gazinê miştirkînê me ne ê ku bi me re diştexilin. Em va gilî û gazina em ser wat sekinin meselen em gor wana jî em dişixulin ferîqên me ne xas hene derdikevin ew jî testatê xwe çêdikin. Lê em karin bêjin ino şebeke ne li her derê zeîf e. Li cîna jê baş e, li cîna jê wesat e, li cîna jê bi sebeba ino dext heye ew kesefê sikaniyê bêhtir e meselen hebikî lawazbûn dikeve şebekê de. Lê em ser vî mewduî kar dikin yanî Çi plansaziya we heye ji bo başkirina Çi plansazî li ba we heye mamoste Mahir? Em gor wa jî Eger tu dengê min dibîst ez dixwazim plansaziya we di dema pêş de ji bona kê rêgirtina li ber van gilî û gazinan were girtin çi plansazî li ba we heye? Ana mamoste her sal projeyek me heye. Projeya me nî vê salê Firekirina şebekê 2025 bû navê êna. Yanî edadin hene gor gilî û gazinê ê gojmer tên em gor wêna jî ebracê xwe zêde dikin. Heg win dibînin em ser rûpelê xwe em her heftiyê em du cara belav dikin carekê pêşxistina şebekê yanî çi ebracê ku hene hazir em belav dikin ser vî mewduî yanî burc ê hey ê hazir em waya pêş dixînin em bitewirînin teknolojiya a mustexdem ser wî burcî em zêdetir dikin yanî ew burcaya yanî bêhtir taqeta wî îstîabî bêhtir dibe kar raje ededik bêhtir ji mustexdimînê ê enternêtê telîfonên hene ew hinik hebûn Mobaylatê wa hebkî kevn bûn meselen nikarîbûn enternêt bi kar werînin fa ew jî ana karin yanî enternêtê istixdam bikin ew arsêl istixdam bikin. Beşê didwa ji vê projeyê jî firekirina şebekê yanî li cê ku ebracê me lê hebin jî em hîn ebraca jî datînin. Beşê sisiya Cê ku lê enternêt jî tune yî, em enternêtê digîn wê dekê ji bo çi kesê ku li wir jî hebe karîbe enternêtê bi kar werîne. Belê mamoste Mahir ev mijaraya bi rastî ne mijareke neh ji bo ragihandinê bi taybetî weke televîzyon ya Ronahî TV me gelek carî xistî rojeva xwe de lawazbûna tora Arsêl lê yanî em dikarin bêjin beriya du sala jî me ev pirsgirêk nîqaş dikir niha careke din dikeve rojevê ji bona kê Pêkanîna van plansaziyê gotegotin, em dikarin niha li ser ekranê Ronahî TV soz bidin xelkê êdî kengî wê baş bibe yan jî kengî wê ev plansazî pêk were. Ekîd em soz didin xelkê û çi kesî ku li me guhdar dike em ser va gilî û gazina em disekinin. Weke dem. Em gor wê jî em ebracê xwe zêde dikin, em wan pêş dixînin, em Çi cî çi cihê ku textiya me negiyabû wir jî yanî tûra arsê negiyabû wir jî em ê bigînin wan ciya û tiştekî melhûz yanî ber çav mamoste yanî a gelek li gelek dera meselen şebeke qels bû meselen ana baştir bûye li gelek Li gelek ciya şebeke tune bû, ana şebeke heyî, yanî ana ser riya bi. Planê me hene yanî ji zêdekirina ebraca heger wek wek dibêjin li Hesekê li nava beled li merkeza beled wek dibêjin me di heftiya çû de me du cara belav kir ino me du burc li wir danîne bi rastî fe em soz didin çi kesê ku li me guhdar jî dike ino em Ser vî mewduî bisekinin û gilî û gazinê xelkê jî. Bi eyn î'tîbar bistînin û gor wê jî em ebraca zêde bikin û pêş bixînin. Belê mamoste Mahir yanî em dixwazin wê yekê ji te teqez nas bikin. Sedema sereke çi ye? Ji ber beriya niha me digotin burcin va burcî tu dibêje me danînin hevalê min jî niha dibêje çar burcên sereke li bajarê Qamişlo henin li naverasta bajar bi xwe li merkezê lê heta niha jî gilî û gazin henin. Yanî bi rastî tenê em bêjin dayîna burcan in nava bajar yan jî sedemin de hene? Na mamoste ana ew sedem in mubaşer tune ne bi rastî. Feqet eno carna jê dext çêdibe ser ebraca. Ji bo vê yekê jî ez te re yanî me anî ziman eno ebracê hene jî em wana pêş dixînin bi heys eno karî be yanî ew burcaya raje ededik bêhtir ji mustexdimînê înternetê. Yanî ti sebebên mubaşer tune ne bi rastî nû carna jê dext e, li cîna jê gelkî baş e, li cîna jê cibarî yanî edet gelek e meselen ededê çi kesê ku înternetê bi kar tîne dext heye ser şebekê cibarî hebkî qels bibe. Belê niha yek ji wan rexneyên ku di nava nerînan de hatibû gotin ez xwazim te re parve bikim. Dibêje êdî niha Syriatel ji Arcel xurtir e. Ji ber ku sirata we jî 4G ye. Çima ev tiştaya derdikeve? Mamoste heger nizam heger tu derketibe ji dervî menatiqê tûra Arcel te dîtibe meselen Arcel 4G mamoste Syriatel 3G ye û çi kesê ku derketibe jî wê ev tiştaya wê pêr hatibû xuyanîkirin ino kur xurt û kur nexurt e bi rastî. Belê. Yek ji wan Gilî û gazinên xelkê jî dibêjin çima gava ku dolar bi 16 hezara bû, baqe bi 28 hezarê Sûrî bû, lê piştî ku dolar daketiye 10 hezara, êdî heta niha jî daneketiye yanî wek xwe mayî, mayî 28 hezar. Çima ev yeka ya heye? Yanî dibêjin buha ye. Ana bi rastî ev se'raya hîn yanî heg tê bîra we no berî sal û nîvekê ew di sala wexta Arsêl bû bi 25 hezara baqe yanî wê çaxê dolar bi deha bû bi rastî fe wexta bû 15 jî ma bi deha û ji wilo bilindtir bû jî ma bi deha. Dîsa ana vegiriya yanî se'ra wê çaxê û tu bê û muqarene bike niqeba me û şebekatê mehellî ê mewcûd ew derdora me tê bibîne ino baqatê me ew ê herî yanî se'ra we gelkî munasib in û ê herî erzan in bi rastî. Belê, tu dawiyê de dixwaze tiştekî bêje ji bona kê xelkê weke yek ji rêveberên tora kampanyaya Arsêl? Ana ez dixwazim bidim xuyanîkirin ino çi gilî û gazinê gojmer tên jî em ser disekinin yanî yek jê jî meselen tetbîqek me daxist navê Raed e. Ev Raed wek ferîqek de'm fennî di destê muşterik de yanî berê gilî û gazinê ji mer dihatin meselen ew piraniyê ku mer diştexilîn Password xwestin, guhertina password ji bo tehwîlê, ji bo şandina resîd meselen. Femedî, medîn û ev tiştaya muşterkînê me zehmetî tê dikişînin. Ev tiştaya me nehê îdafe kir ser tetbîqa ra di nûkarî bi bi xitwakê tenê passworda xwe bixeyrînî bê ku ti kesî re biştexile û ji ber vê yekê jî me hekî jî îtlaq kiriye. Hekî jî wek wê wek WhatsApp yanî ew jî karê wexta înternêt tune be ew resîd tune be karî bi bikar bîne û gor me guhdar kir jî yanî hinek hebûn digotin ino piştî şebeka Sûrî qut bûye lê WhatsApp tenê menfeza me mayî ino em ser WhatsApp tenê diştexilin ji ber vê yekê jî Wê di demek gelkî nêzîk jî wê em ê xidmakê îtlaq bikin, îtîsal e, navê yê HD Voice e. Yanî wê çi kesê ku Arcell bi kar tîne wê karî bi îtîsal biştexile û bi diqetik deng gelekî bilind. Fe ev tişta ya ino em dixwazin bidin xuyanîkirin ino em gilî û gazinê. Xelkê em bi eyn îtîbar distînin û em ser va mewdî'a disekinin bi rastî çi gil yanî çi gazin bi ji mer tê em ser disekinin û spas ji bo we û çi kesî Birêz Mahir beriya ez xatirê xwe ji te bixwazim tenê ez vê pirsê ji te bikim. Tu guhertin di baqata di winê çê bikin di vê dema bê de? Ana tim û daim mamoste wek dibêje guhartin cem me hey yanî wê rûdin hebin dakevin yanî taban wê bi xêr reng bin yanî wê guhartin tê de hebe meselen lê ne bi ew rengê berê meselen hek ana rûdê me tim û daim hene yanî rûdin hebûn ser eydê ser rojiyê bûn me dadxistin me me ser rûpelê xwe jî belav dikir bi rastî. Lê ema te guhartina a cezrî ekîd ev tişta ya heye û eqsamên me xas hene va mewdîa dîraset dikin lê wek wê gor wek sûkê û gor şerîkatên derdora me ew îtîsalatê evê derdora me. Yanî em biheys in û em bi sûkê re bin. Qedir el îmkan bî mutemaşî bin bi se'ra sûkê yanî. Belê yek ji rêveberên kampanya Arsêl Mahir Ebdulezîz em te gelekî spas dikin ku tu bawayekî zindî ji bajarê Qamişlo li gel me hazir bû û te ev agahî di derbarê lawazkirina tora Arsêl ya kampanyaya Arsêl bi me re parve kir gelekî spas ji bona kê tevlîbûna te.